Gelî guhdar û. Merheba ji we re gelî guhdar û beşdarên hêja. Careke dîtiranê jî di bernama gotinê pêşiya de ez li hember we me. Çend heb gotinê pêşiyay xweş ku di bin her gotinekê de bi seda çîrok hene, bi seda serpêhatin hene û bi hezara hikmet hene. Belê. Beriya ku ez dest bernama xwe bikim, ez ji we re dibêjim hûn bi xêr û xweşî bimênin, hûn bi aramî û aşîtî, azatî bimînin. Şeva we û dema we xweş bê. Xweşîtî hemû para we bê. Hûn çi bixwazin Xwedê bidî we. Hûn destê xwe bavêjine çi Xwedê bi dev we ve bênî û hûn serkevin. Wêdarên hêja beriya ez dest bernama xwe bikim ez vê ji we re dibêjim ez dixwazim hûn parve bikin û hûn di YouTubeê de jî ji qenala min re bibin abone. Navê qenala min YouTubeê jî Abdulazîz Bîlgîn e. Belê. Ez ê ewilî ji gotinê pêşiya çend sereka bibêjim. Pêşî ez ê çend serekê sereka bibêjim û paşî ez ê şîrova wa tawana berferahî ji we re bibêjim. Di serî de ev a. Dibe dermanê hemû derdan dema. Dermanê hemû derda dema yanî zemana, wexta. Belê. Carina dem ji hemû derdan re dibe derman. Gelek tişt bi demê re eşkere dibin. Dibe dermanê her tiştî zêr a, ji zêr xurtir zor a. Dermanê her tiştî zêr a, ji zêr xweş zortir çi ya? Zêr a. Dermanê xwestinê danîn a, dayîn e, tu bidî. Yekî xwest tu bidî. Dibe ê xwest rokî wî reş a, ê neda her du rûyê wî reş in. Dibe tepiyê qehbikan li kuçaya, li ser rê na her xeberê wan li serên xelqê na. Derwêş dizanî, derwêş dizanî çi hebana derwêş de heye. Derwêş zanî bê çi di hebana derwêş de heye. Derziya jinê malker her di ber serê wê de ye. Belê. Destê bi girtin zêzik bi mixenet e. Dest bi xîret in, zik bi mixnet in. Belê. Dest dest dizanî, dest destê nas dikî. Meca ka mana va gotinê ku min got çi ye ev e. Yek jê dibe derman dermanê her tiştî zêr e. Lê ji zêr xurtir zor e. Mana vê gotinê ev e, Zêr ji xwe pere ya, pere jî bi giştî deriyê her tiştî divekî. Lê cara zordarî bandora xwe li zêr jî dikî. Car heya zordarî kotekîtî zora zêr jî dibî. Mana wê ev e. Me got derpiyê qehbika li kuçaya, li ser rêya Her xeberê wan li serê xelqê ne. Mana vê gotinê çi ye? Ev e. Mirov nikare kesê ku di karê ne baş de dixebitin baş bike. Divê mirov.